Belê bînerên me em berê xwe didin bendava Tişrînê li wir gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê meha xwe ya Remezanê bi giştî li wir derbas kirin û wê cejna xwe jî li ser bendavê pîroz bikin di çarçoveya berxwedaniya li dijî dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ve. Belê ji bendava Tişrînê hevala me ya nûçegihan Ciwane Cuma li gel me ye. Ciwane dema we xweş be. Rewşa dawî li bendava Tişrînê berxwedaniya gel bi taybetî jî di van rojên pîroz yên Remezanê de bi çi awayî derbas be? Belê silav Aras ji bo te û çi kesê ku niha li me temaşe dike. Niha hûn dibêjin dîmenekî xweş îro tu pişt jî wan de xuya dikî. Rast e em daketine ser avê îro. Hewaya gelekî xweş e û îro gelê bajarê Dêrik, Girgêle, Germêlan, Çil Axa û Tilkoçerî li vê derê ne. Daketine ji xwe re li ser avê bayekî xweş bikişînin. Te behsa cejna Remezanê kir, rast e tenê rojek di do ji cejna Remezanê re man. Helbet coş û moralekî cuda ye ku gel li ser bendava Tişrînê, bendava berxwedanê cejna xwe pîroz bike. Dibe ku li cem hine gelek kesan giran tê dibêje çawa yanî bihûrîn. Çawa însan dikare dûrî malbata xwe, dûrî dê û bav û zarokên xwe werê cejna xwe li ser bendavê pîroz bike. Lê li Rojava Bakur û Rojhilatê Sûrî ne bi vê rengî tê fekirandin. Ji ber îro gelê me yê ku berî xwe dane bendavê dibêjin pîrozkirina cejna me, cejna Remezanê taybet nêzî şervanên me hestekî cudatir e, moralekî cudatir e, kêfxweşiyeke cudatir e. Ji bo wê jî gel bi coş û moral e ku dê cejna xwe ya Remezanê cara yekem e ku wê li ser bendava Tişrînê, bendava berxwedanê pîroz bikin. Weke ku em got gelê bajarê Dêrik, Çilaxar, Mêlan, Girgelegê û Tilkoçerê li vê derê ne. Bi coş û moralekî gelekî mezin her çendî ku behsa hinek agirbestan têye kirin û lihevkirinan têye kirin ku êdî agirbesteke li Sûrî bi giştî û taybet li Bakur Rojhilatê Sûrî were çêkirin lê belê heta niha tu tişteke cedî yanî em bêjin agirbesteke cedî li ser rûyê erdê nehatiye cîbicîkirin. Niha liv û tevgera çeteyan li derdora bendavê taybetî milê bakurê bendavê hîn dewam dike. Milê pira Qereqozaqê Tirkiye baregehên xwe çêdike. Yanî liv û tevgera çeteyan hîn dewam dike û her wekî balafirên keşfê yên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanê bendavê nayê rawestandin nayê daxistin. Lê belê coşa gel, moralê gel rastî jî heyecanekî gelekî xweş e, moralekî gelekî xweş e ku gel dibêje em gelek kêfxweş in bi hatina li ser bendavê û ez vê jî bêjim gel dibêje em şensilî ne ku bûye dora me ku em cejna Remezanê li vê derê li kêlek şervanên xwe pîroz bikin. Em hinekî li nav gel bigerin hevkarê min Samî dikare piçekî bi vir de were. Em dikarin hinekî nav gel de nêrînan bigirin hestê gel moralê gel çawa ye bi çi rengî ye. Silav ji bo te. Hele ser çava. Hûn hatine cejna xwe ya Remezanê li vê derê bikin, moral û hestekî çawa ye? Heval rewşeke pir baş e heval û em ê pişta endamên xwe bigirin hêza qisedê heval û em ê eyda xwe bare bikin em serkeftinê ji wan dixwazin heval û bijî Serok Apo. Her bijî ji te re baş e. Ya bo silav ji bo te. Ser sera ser çava hevalê. Hîn cejn nehatiye lê ez ê bêjim cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be, cejna şervanê me tev de pîroz bê. Belê. Ya bo hestekî çawa ye? Niha li cem her kes dibêje çawa dirin bendavê dûrî malbata xwe û dûrî zarokê xwe cejna xwe pîroz bikin. Ê ew hûn hatin hûn tam li ser bendavê hûn dibêjin em kêfxweş in û em ê cejna xwe nêzî şervanê xwe. Em gelekî kêfxweş in. Belê zarokê me li vê derê ne. Zarokê me di çepera de ne. Zarokê me şehîd ketine. Xûn di ber vê sedê de dane. Em cem zarokê xwe ne em dûrî malbatê xwe neketine. Em pey zarokê xwe hatine. Û em cejna Newrozê, vê cejna Remezanê em li cimiyên miletê Kurd pîroz dikin taybet şervanê xwe û Serok Apo û bijî ji we re. Bijî serkeftin bî înşallah. Her bijî ji te re ya bo belê. Ya bo tu çi dibêjî? Bes heval ev hatina me vê derê hatina me ji bo ji bo piştgirêtiya hevalê me cebha de yê şer de em hatine pey zarokê xwe Em hatine dîfaa welatê xwe bikin, em xwînê dirjênin. Ev ava tu dibînê, ev ava nê ji xwîna me ye. Em vê avê bernadin heta rojek ji emrê me heye. Em dîsa rîsalekî ji miletê xwe re dirêkin, Dêrik, Qamişlo, Hesekê, cemîyê Kurdê me di ser di rojava de em rîsalekî ji wan re dirêkin. Ev der cihê şerefê ye, cihê kerametê ye, cihê namûsê ye. Kî bixwaze were cihê şerefê, cihê namûsê, ew insan e. Em karin ji wî re bêjin tu insan î. Ev der em hatine welatê xwe parêzin û hatine zarokê xwe parêzin û em jî rihê me jî rihê rihê wa ye û ew me ne û em bi wan e. Em misteed in bikevine şûna wa de em şer bikin. Heval ev der cihê berxwedanê ye, cihê şerefê ye, cihê kerametê, cihê namûsê ye. Bijî ji te re. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî gerîla, bijî şervanê me, bijî cebhatê me hemû cem. Pîroz bê vê roja nû em li gelê xwe û miletê xwe teva pîroz dikin. Her hebî belê gelek spas belê aras atmosfereke wiha ye rastî jî gel gelek kêfxweş e hevkarê min Samî dikare hinek dîmenan ji we re bidê xuyanîkirin hatina gel li ser avê coş û moralekî cuda çêkiriye gel kêfxweş e bi vê yekê hema ez werim cem te te jî piçekî were vir de hûn ketine nav avê de Cewekî û bayekî gelekî xweş tê. Moralê we çawa ye? Taybet sibe du sibe cejn e. Moralê me em gelekî kêfxweş in û kêfa me gelekî tê. Em hatine bendava şehîda û em bi hêvî ne ku em vegerin bi silametî hevalê me jî werin. Ev cihekî pîroz e û em cejna hevalê xwe tevda pîroz dikin. Hevalê me Qesedê û Rêber Apo. Û li hemû hevala û cejna we hemka pîroz be. Ya te jî pîroz be her hebî. Belê belê Aras atmosfereke wiha ye gel niha daketiye ser avê. Li vê derê roja 82yan ji nobeta bendava Tişrînê dewam dike. Ez vê jî bibêjim niha sibe Yanî heger ku sibe cejn bê dê li vê derê di berbanga sibê de ji ber ku em tev dizanin di destpêka cejnê de taybet di berbanga sibê de her kes berê xwe dide goristanê şehîdan. Lê em îro li qada şehîdan e, em li bendava şehîdan e, em li cihê şehîdan e. Ji bo wê li vê derê dê mûm werin vêxistin. Di berbanga sibê de mûm werin vêxistin, wêneyên şehîdan werin daliqandin bi vî rengî Dê şehîdên Bendava Tişrînê jî werin bibîranîn û Cejna Remezanê bi vî rengî li kêlek şervanan wê were pîrozkirin. Gel gelek kêfxweş e, bi heyecan e. Di roja 82yan de jî bi vî rengî atmosfera Bendava Tişrînê. Belê Ciwana Cuma nûçegihana me ji Bendava Tişrînê gelekî spas ji bo beşdariya we.